Li bajarê Kölnê li Almanya helbestvanê Kurd pê naskirî Feqîr Ehmed xwediyê gotinên strana Aramê Dîkran Rehmetî Riya Kobanê bi dar e ku straneke di nava Kurdan de gelekî naskirî ye. Li Almanya ji aliyê tev çandê ve bi xelata kedê û pênûsa zêrîn hate xelatkirin. Feqîr Ehmed ji berazên deşta Sirûcê ye. Beşekî jiyana xwe li Kobanê û beşê din jî li Bakurê Kurdistanê derbas kiriye û ev nêzîkî 50 sal in ku li Almanya dimîne. Niha li bajarê Kölnê dijî. Hinek helbestên wê yên din jî hene ji aliyê gelek hunermendan ve hatine gotin bi taybetî Hunermendê Ermen Aramê Dîkran. Di nava wan de ya herî naskirî jî strana Riya Kobanê bi dar e ku idî bûye weke sirûdekê û gelek hunermendan ew stran gotine. Ev jî dîmenên taybet in ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin. Dema ku baran dihat yek liba genim te diavêt, Simbilik derdiket lê 40 hebê genim. Mala we ava we temaşe kir heta bulteneke din bimînin di xweşiyê de û xatirê we.